Fêsel Yûsif li stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e vê mijarê em dê bigirin dest. Bi xêr hatî kekê Feysel. Kek Feysel tu zanê ew wêne ew vîdeoyê ku derketî yanê çawa bêjim yanê ew ew êrîşa tund Ew êrîşa ne rewa ku li hember rojekî wisa giranbiha hatî kirin. Li Rojavayê Kurdistanê piştî vê êrîşê bertek çi bûn? Xelk bi çi çavî li vê êrîşa ciwanên bi nav şoreşger kir? Spas. Rehmet û rêzgirtinek xurt ji rehmetiyê Nemir Barzanî re. Em wek Encûmena Nîştîmanî Kurdî yekê Adarê rojek cihê rêzgirtinê ye li cem me. Salvegera 45 saliya koça dawî ya Nemir Barzanî em dikin. Ji ber ku Barzanî serokek ne tenê ê Başûr, Li seranserî Kurdistanê îro di hişê me de dimêne wek cîlê ku di qirnê derbasbûyî de heta niha seranser bakur, başûr, rojava, rojhilat timamî. Ji ber wilo jî em pê dikin wek rojek netewî kurdî em nikarin navê Berzanî qut bikin ji dîroka kurdî. Ev tiştê ku dibê û ev kiryarê ku dibin Kiryarên cihê şermezarkirinê ne. Li cem wek Encûmena Nîştîmanî Kurdî, li cem miletê me jî. Miletê me piraniya wan a ê ku îro li Kurdistana Sûrî yanî ê ku îro emrê wa ka çiqas e, ê ku di hişê wa de yanî şoreşa ku rehmetî dest pê kir û berî wê ne hatiye yanî naskirin û îro jî cihê rêzgirtinê li cem wa timam e. Wextê em pê dikin, em bi mesele kurdîtiyê û îro jî ev êrîşê got bin, hegel Kobanê, hegel Dirbêsiyê bû yan jî berê li gelek cihê dîtirê, em dibînin tiştekî xirab e. Tiştekî îro ewa ku em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî bi çavdêriya cenabê Serok her wextî yek helwesta kurdî ber pê da ji 2012 heta ku îro jî. Em ber bi wê didin ku nakokî di nav miletê me de çênebin. Em ber pê didin ku kesê navdewletî rêzgirtinê ji me û qediya me re bikin. Em ber pê didin ku em karibin xwedî cih bin di hundirê Sûriyê de. Kekê Feysel nuha di vê êrîşê de êrîşî sembolên Kurdan hatin kirin. Mesela ew ciwanên şoreşger bi qasî ku ez dizanim êrîşî ne sembolên Sûriyê kirine. Alîgirên pkk li Tirkiyê tu care êrîşî sembolên Tirkiyê nekirine. Alîgirên wan li Iraqê tu care êrîşî sembolên Iraqê nekirine. Alîgirên wan li Îranê tu cara êrîşî sembolên Îranê nekirine. Lê ev êrîş hemberê sembolên Kurd, aleya Kurdistanê. Yanî di nav xelkê Rojavayê Kurdistanê de ev yek çawa tê tê nirxandin? Yanî ême her wextî em xwe dibînin beşek ji projeya netewî kurdî û pêkirina me eva ku 45 sal çêbû ser koça dawî ya rehmetiyê Berzanî meselek kurdî ye. Îro jî wextê ku êrîş ser alê kurdî tên, wextê ser vê navnîşanê tên, îro wextê ku Encûmena Niştîmanî Kurdî beşek sereke ye ji miletê kurd ewa ku yek helwesta kurdî bêgoman e yanî xizmetê ji qediya kurdî re nake. Bêhtir ew kesê ku naxwazin xêrxwazê qediya kurdî xizmetê û fêdê ji wa re dike. Bi qasî wê ew ê ku naxwazin kurd lev bin, bêhtir xizmetê ji wê re dike. Êma her wextî em pê re ne, yek helwestek kurdî, her wextî em pê re ne ev karê wilo şermezar, her wextî em dibêjin ew kes in ku ê nêtpaqij û welatparêz gerek vê meseleyê şermezar kin, rê li pêşiyayê bigirin ji ber tiştekî xirab e di nav miletê me de, di dîroka miletê me de. Partiyên Kurdî li hundir wê Sûriye bi qasî ku emrê wan ser 60 salî re çêbûye ti carî heger ti carî nerînê wan wextê ku ne wek hev jî bûn ti carî bi vî rengî teamul bi hevdû re nekirine. Berpirsên vî karî kî ne kekê Feyz? Belê. Berpirsên van van Yanî êma em nas dikin rêvebiriyek heye bi navê PYD. PYD û ê ku yanî ê ku bi dev wê ve Ê ku bi dev wê ve ne, ê ku ewa ku ev mesela ev na ku rê li pêşiya va mesela divekê û nahêlê ku bêne girtin, em dibînin ew in bi hikmê berpirsiyayetiya wa ewa ku îro bûne xwe xistine desthilatek, îro ew berpirsin di ber de. Yanî divê lê bipirsin ku careke dîtirê li aramiyê dixê, careke dîtirê li li jevxistina miletê Kurd heger bira bixwazin ev mesele nebin gerek rê bisekin em dibînin rêvebiriya bi dev PYD ve ewa ya ku berpirs di va mesela de. Baş rêvebiriya PYD dibêje em demokrasiyê dixwazin. Ew rêxistinên ku girêdayî pkk ne li. Her çar parçeyên Kurdistanê jî dibêjin em demokrasiyê dixwazin ji bo va welatan û demokrasî daxwaza me yî sereke ye. Lê li Rojavayê Kurdistanê ev kiryar çi kir PYD piştî ku ev kiryar pêk hatî? Bawer bike yanî ew mesela dîmoqratiyet ewa ku te kerem kirî û ewa ku heta niha îro di Kurdistana Sûrî de em tê de û me ber pê da ku bira bingehek bê nimûnek bê ji seranserî Sûriye re ewa mesela dîmoqratî û xelkê miletê Sûrî timam bibînin wela nimûnek ku miletê Kurd karîbû vê bike û alem tiliha pê ve bike bi tiştê baştî tiştek ji wê nebûye. Berûvajî wê yanî îro alîkî tenê PYD û ê hevbendê wê bi hevdû re ê ku yanî bêhtir jî PYD ê ku desthilat e û ê ku rê digirê li pêşiya ê ku ne wek wê difikirê û li pêşiya wê jî Encûmena Niştimanî Kurdî û dibihîzin yanî hege ji Kobanê hege doh li Dirbêsiyê yan jî li cihê dîtirê tiştê ku dibin. Em her wextî di vê navberê re yanî tekeziyê li ser dikin ku divê dev ji va kiryarê xirab bêne berdan. Dev jê bêne berdan ewa ku îro miletê me heta îro tê armanckirin ji aliyê şovînistê ve heta îro Hîzama Erebî heta îro Ehsa heta îro miletê me tiştek pê yanî nehatiye îtîrafkirin pê. Heta ew rêvebiriya ku ew xwe dixine xwedî jê re heta niha îtîrafek siyasî pê nebûye. Ji ber wilo hege bira em dixwazin yanî qediya miletê me em wek encûmen wê dixwazin û em ser wî esasî û em gelek carî jî hinek tişt em milê xwe jê re didin ji ber berjewendê miletê me tê de ye. Berjewendê miletê me ku îro em di hundirê Sûriye şirîk in bi ra bin ne hema wek berê eva ku heta niha piştî şoreşa Sûrî jî Yanî tiştê ku PYD'ê li ber çavê û ê çekdarê bi dev wê ve rê li pêşiya hewldanê gotikin ku Encûmena Niştimanî Kurdî divê tune bê. Di wextekî de Encûmena Niştimanî Kurdî îro jî nav nîşanek e ji daxwazê miletê Kurd û li her derî cihê ku tê xwestin ku berevaniyê di ber miletê Kurd û qediya Kurdî de bike û dike wê bike û ê berdewam jî bê. Kekê Feysel, yanî rêgirî çawa li hemberê van kiryaran dikarê bê kirin? Yanî dengê xwe hûn ê bigihêne kê? Navxweyî, navdewletî? Hene kesê wê çi bike? Yanî ê me berê jî wextê ku me danûstandin kir, wextê ku Amerîkana xwest em danûstandinê bi hevdû re bikin û heta talî jî yanî ya ya ku me bi hevdû re me got em vê meselê me soz dan ku em bi hevdû re bikin, divê ev kiryar bêne sekinandin ku em karibin bi hevdû re rûnin, em karibin bi hevdû re danûstandinê bikin. Amerîkî bi ilm in, Ewropî bi ilm in, Rûsî bi ilm in, kesekî ku ne bi ilm Opozisyona Sûrî bi ilme kesê heta ê bi dev muwala ve ev kiryarê got bin kiryarên xirab in ez bawer im kesekî ku bêje ev kiryar xizmetê dikin ji qediya dîmoqratî di hundirê Sûriyeyê ji mesela Kurdî re nîne lê dengê me digihê vana timamî û ji diho de kesek nemaye ku weke dibêje ji vê meseleyê neştexiliye û gotiye kiryarek xirab e. Hêvîdar in ku kiryarên wisa dubare nebin kekê Feysel. Spas ku Spas kak Cemal. Spas. Spas.